Em hatin ser meseleya avê, ava paqij li bajarê Qamişlo, cotkar ji bo avdana zeviyên xwe yên çandiniyê bi taybetî berhemên sebze û keskatiyê çi avê bi kar tînin? Ava qirêj ya çemê Ceqceq bi kar tînin. Ew av ku piraniya wê ji Nisêbînê ji Bakurê Kurdistanê tê di Qamişlo re derbas dibe. Êdî tevliheviyek ji ava avrêjî û kerîzan e bi rastî. Yanî yanî gemar e. Hezar nexweşî ji wê avê peyda dibin. Ew av derdora xwe jî gemarî dike, malên li derdorê jî ziyaneke gelekî mezin ya tenduristiyê ji ava çeqceq dibînin. Ev demeke dirêj e bang tên kirin ku hewl werin dayîn ji bo ku wê pirsgirêkê çareser bikin, heta niha jî çareser nebûye. Li bajarê Qamişloyê Cizîra Rojavayê Kurdistanê hinek cotyar ji bo avdana zeviyên xwe yên çandiniyê bi taybetî berhemên sewze û keskahiyan ava gemara zêra bo avrêjinê ji çemê Ceqceq bi kar tînin. Piraniya ava gemara çemê Ceqceq ji aliyê Nisêbîna Bakurê Kurdistanê diherike aliyê Başûr û di nav bajarê Qamişlo re derbas dibe. Hemû ava zêrab, avrêjin û karêzan e. Li Qamişlo jî zêrabên gelek malên derdora çem tev lê dibin. Êdî metirsiyeke bêdeng dirust dike ku dibe gef li ser jiyan û tenduristiya nişteciyan û bandoreke nerênî li ser jîngehê peyda dike. Tenê ava serfa sihî a Nisêbînê derbas dibe di wî çemî de û her wiha piştî gelek xelk li derdora çem li Qamişlê jî avahî ava kirin ew gemara wana ew jî derbasî wî çemî dibe. Problema herî mezin ku gelek xelk Avdaniya zeviyên xwe li ser wî çemî danîne. Yanî ji Harutayî heta dibigihê gundê Safya bi seda motor hene ava xwe ji wî çemî dikişînin û didin zeviya û ew zeviyê han jî yanî zeviyên cûr be cûr in ê xidran in, becan in, xiyar in, yanî sabanix e, gelek xwarin li wê derê çêdibin, gelek xudra ji wê derê derdikeve û xelk dixwin. Bi rastî rojane bi deha welatiyên Qamişlo tu dibîne li nexweşxanan bi jehrî ketine. Bi mebesta rûbirûbûna vê metirsiyê, Çalakên jîngehê daxwaz dikin çareseriyên domdar ji bo vejandina çem û kêmkirina pîsiyê pêşniyar dikin ku pêwîste aliyên berpirs di Rêveberiya Xweser de agadar bin û di zûtirîn dem de projeyên çareserkirinê têxin warê cîbicîkirinê. Çareserî ew e ku bi leztirîn dem şaredariya Qamişlê vê problema han çareser bike, bi hevbendî bi şaredariya Nisêbînê re. Di baweriya min de nîvê problemê wê çareser bibe ku belediya Nisêbînê yan şaredariya Nisêbînê vê ava serfa sihî li cem xwe çareser bike û neyne bi alî me de. Jê pê ve çem wê paqij bibe, mero dikare avek paqij jî ji serê çem wekû du bîrên behrî çêke û ji bo jiyan di wî çemî de bimîne û xweştir bibe, şîntir bibe. Berî 30 salê çemê Ceqceq bi ava xwe ya pir pak û paqij damareke jiyanê û cihê nêçîra masiyan û geşt û çalakiyên xelkê bû. Îro ew çem zuha bûye û ava wî miçiqiye û tenê zêrab û avrêjin diherike nav û pîsî û gemar û bêhnagenî paşmayên ajelan û zibil li xwe digire. Hevdem hinek cotyar wê ava pîs di avdaniya keskahiyên çandiniyê de bi kar tînin, ev yek jî metirsiyê ne tenê li ser tenduristiya welatiyan lê belê li ser jîngehê jî dirust dike. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Serbaz Ferman, Rêveberê Komeleya Warşîn ji bo parastina jîngehê ji Almanya ji Bochumê li gel min e. Kek Serbaz dema te xweş be. Bi xêr hatîn. Bi rastî destê we sax be hûn karekî baş dikin. Min li çem nihêrî çemê Cexşeqê yanî bi qasî ku ez vî çemî nas dikim û min bihîstî ewqas gemarî ye. Çareserî çi ye li gor nerîna te kek Serbaz? Yanî divê çi were kirin? Dem baş Dilbixwîn, silav ji te re û ji te ma şevana re. Bi rastî problemek mezin e rûberî xelkê Qamişlo dibe. Bi dehê salayê ev problema han dest pê kir wexta ku dewleta Tirk gelek bendav çêkirin. Ne tenê ne tenê çemê Ceqceq miçiqiyê yan çikiyayê gelek çem û rûbar û kanî li devera me çikiyane. Yanî hema dikare ser desta bihejmêre Hin çemê wilo biçûçik heta bi Dicle û Furat ava wana kêm bûye. Îca ev problema wê na di nav di nava Qamişlo dir û rimziyetek wê heye yanî çemê Ceqceq ji zarê Qamişlê re ji xelkê Qamişlê re bi rastî rewşa wê na pir xerab e, pir nexweşî ana jê derdikevin taybet piştî ku yanî yanî ev hişkesalî hatiye baran û ziwahî li deverê çêbûye evaya bandorek xerabtir kiriye yanî gelek xelk ana li seranserî çem wekû ana me berî ana daxuyanî kirin ji hema ji tara tey heta digê gundê Safiya heta mesebê wêna Vî alî vî alî mitor û xertûmê avê avê jê dikişînin û pê wek dibêje zeviyên xwe av didin. Ew zeviyê han jî dadikevin sûkê û tên firotin û xelk dixwin. Ji ber wê jî yanî nexweşî li deverê pir bûye, gelek xelk bi jehrî dikevin, gelek xelk nava wa dire. Bi deha rojê welatiyên Qamişlo tu dibîne li nexweşxanan e ji ber sedema vê xwarina han vê xudra han ku Saziyên kekek serbaz meselen saziyên Ewropî yên parastina jîngehê hene. Mesela ev dikare bibe projeyek ji bo Yekîtiya Ewropa were pêşkêşkirin ku bi rastî ew dever were parastin û û êdî ew gemara ku heye zerarê negîne xelkê. Yanî ev ev derfet hene hûn weke komeleyên civaka sivîl dikarin vê yekê bikin? Weke proje pêşkêşî Yekîtiya Rastî Ewropa bikin? mixabin xweş mixabin heta roja îro dezgehên navdewletî bi taybet ê ji bo ku jîngehê yan xwezayê diparêzin heta roja îro aktîv nebûne li devera me. Heta bi yanî rêxistinên wekî dijî ji bo meseleyê demokratiyê û meseleyê îxasê wana li devera me serê 10% yan 20 çalakin bêhtir li li devera Dêrê û Reqayê û Cinûbî Hesekê karê wana bêhtir li wê derê dibe li gor ew dibêjin ji ber ku wê derê pir tade lê hatiye şer lê çêbûyî DAIŞ li wê derê bû lê yanî em em têkiliyê em têkiliya de ne em dixwazin lê bi rastî projeyek wilo bêhtir ji hikûmetê tê xwestin yanî ji xweseriya demokratîk tê xwestin ev proje û gelek projeyê dijî mîna mesela avê berî ana te da ziman yanî av li deverê gelkî kêm bûye bi rastî dever bi hacetî projeyên stratejîk mesela kehrebê mesela avê mesela nepaqijiyê yanî zibalê evana problemin pir mezin in û pir cidî ne û divê ku xweseriya demokratîk bi cedî li ser bisekine û çareser bike û em jî hewl didin dîsa hewldanê me berdewam in ne tenê em wekû warşîn gelek dezgehên dijî hene ê civaka sivîl yanî hewldanê xwe dikin lê proja kûlo li gor tê zanîn dora 7 milyon dolar teklîfa wê nayê. Vê ku xweseriya demokratîk û civaka sivîl û her wiha rêxistinên navdewletî wek dibêje UN ev tev di hevdû re karibin van projeyê wilo mezin û stratejîk çareser bikin. Tiştekî din meselen xelkên derdorê kesên ku zeviyên xwe av didin bi wê ava çemê ceq ceq Baş e, ji wan çi tê xwestin? Eger meselen bi wê avê zeviyên xwe av nedan. Ê av tune wê çawa bikin? Yanî çareseriyeke din heye? Alternatîfeke din ji xeynî ava çeqçeqe heye kek Serbaz? Ji xwe ev jî problemê yanî em dizanin beriya çendakî şaredariya Qamişlê û her wiha dezgeha jîngehê çûn gelek yanî di nav wa erda de gelek motor hebûn belkî birin muxalefe li wa xistin inzarek û di do jî dan wana lê çareserî di destê wê xelkê tune ew xelk jî xêzan in nikarin bîra bikolin tekî dil pêşawa tuneyî ku ji bo ku debariya jiyana xwe bikin. Ev jî problemek mezin e yanî eger merov bixwaze vê meselê çareser bike divê ji bingeh de be û wek me da zanîn yanî gerek di zûtirîn dem de di navbera rêveberiyê û û Nisêbînê de şaredariya Nisêbînê de peywendî çêbibin ku ava serfa sihî a Nisêbînê li wê derê bê çareserkirin li Nisêbînê û û em jî ew malên derdora çem sirfa sihî ji war bê dîtin, qanûn bên derxistin kes nema çopa xwe, kes nema zibala xwe, nepaqijiya xwe bavê wî çemê han û çem ji niv re paqij bibe bi rengekî rêk û pêk û dar li wê derê bên çandin. Wek wek hewda çêbibe ji bo meselen gubaran ha di di zivistanê de yan çile di wan hewda de û ji ew ew hewdana bên ser wî çemî yanî gelek çareserî hene gelek tişt hene mero bike û em hêvîdar in yanî ana li gor zanyariyên dest nav destê me de ku rêveberî jî û şaredarî jî bi cedî li ser vê meselê disekine û em jî piştgir in Ku çemê me ji nûv re jiyan lê vegere xweş bibe geş bibe. Belê. Mala te ava. Gelekî spas Serbaz Ferman, Rêveberê Komeleya Warşîn ji bo parastina jîngehê ji Almanya ji bo xwe. Spas.